Her gotinekî Rêbertî aslinde em ji bo xwe çi dibînî? Mesela em me ew roj li cihê Newrozê xwend bi rastî pir pir giran me xwend bes milet gudar nekir. Çima deng neçû hevala, milet gudar nekir, milet pir zêde pêşwazî nekir, milet coşekî mezin pê nerabû. Yanî ji bo ku şewateka li Îmraliyê derket tenê em şewatê nake dest. Yanî 21 salê Rêbertîya li Kîravê Îmraliyê girtiye. Di nav çar dîwara de jiyan dike. Bes serok li vir gotinekî pir girîng dibêje. Serok ji abaqa ji malbatê re dibêje ez zanim çawa jiyan bikim. Em dixwazin milet nîqaş. Ev gel gelekî bedelên mezin da. Ez ji bo xwe tiştekî nakim. Lê me soz daye vî gelî, ev gel ewqas bedel da. 50 sal in em kedê didin. Nirx hene. Me gelek bedel dane. هي رسالة طبعا رسالة القائد أبو وضعي الصحي جيد ولم يؤثر بنا حريق إمرالي أنا أعلم كيف أعيش كل شيء مرتبط بنضالكم وأي تقدم يتم إحرازه سوف يتم حل كل شيء به وإذا لم تتمكنوا من التقدم عندها سيستمر التجريد كما ستستمر إراقة الدماء وعلى الجميع أن يقوموا بكل ما بوسعه فعله.